Li ser mijara banga Serokê PKK Abdullah Ocalan, endama Konseya Koma Civakên Kurdistanê KCK dibêje ku Mistefa Qerasoyalî dibêje ku artêşa Sûrî artêşa Tirkiyê pabendî agirbesta ku PKK ragihandiye, pêwîst e dibêje pabendî wê agirbesta PKK be, yanî Tirkiyê artêşa Tirkiyê êriş neke û dibêjin êrişên xwe yên li dijî hêzên wan yanî hêzên PKK divê Tirkiye dî bi dawî bîne. Çima? Ji ber ku PKK agirbest ragihand. Karaso her wiha diyar kir ku ji bo pêşveçûna pêvajoya aştiyê divê mafê hêviyê bidin rêberê girtiyê PKK Ocalan. Karaso her wiha got, biryara nehiştina PKK hestiyariyek çêkiriye, hinek xemgîn bûne, lê PKK dibêje wê xwe biguhere. Bi awayekî nû dikeve nava têkoşîna siyasî û rê nîşanî têkoşîna siyasî û dîrokê dide. Mistefa Qereso dibêje ji ber vê yekê kesek nikare bêje pkk hate hilweşandin û ji holê rabû. Pkk bi têkoşîna xwe ya 50 salî gelek tişt qezenc kirine û wê bandora karê pkk sedsalan dirêj bike. Mistefa Qereso dibêje, Dewlet Baxçelî gotibû bila Ocalan bang bike, ew ê jî mafê hêviyê bi cî bînin û ev Ocalan bang kir got, wê demê divê mafê hêviyê bê bicîkirin. Her kes dizane mafê hêviyê piştî 25 salan azad kirine. Hevseroka Ofîsa Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed ragihand ku ji bo vegerandina koçberên Efrînê ew li gel hikûmeta Sûriyê di pêwendiyê de ne. Îlham Ehmed dibêje, Dem hatiye ku îdareya Efrînê radestî rêveberiya nû ya Sûriyê bê kirin. Dibêje beşekî mezin ji erebên hawîrde ji Efrînê derdikevin. Ji bo vegerandina xelkê Efrînê jî ew bi rêveberiya Şamê re, bi hevpeymaniya navdewletî, bi Neteweyên Yekbûyî re di hev ahengiyê de ne. Got ew dixwazin rêveberiya Şamê li Efrînê rê li ber binpêkirinan bigire. Di derbarê dosya Sûriyê de pêwendiya berpirsa pêwendiyên derve ya Rojavayê Kurdistanê got, hinek welatên Rojava hewl dan civînekê di navbera wê û Wezîrê Derve yê Sûriyê de saz bikin lê dibê civîn çênebû, bi ser neket. Dibêje sîstema navendî li Sûriyê êdî ne pêkan e û pirsgirêkên ku hene jî çareser nake. Got, Fransa û Brîtanya dixwazin rêveberiya xweser bikeve nava proseya siyasî ya Sûrî. Dibêje tevlîbûna HSD û bi taybetmendiya xwe di nava artêşa Sûriyê de wê parastina kemîneyên Sûriyê bike û rê li ber binpêkirinan bigire. Îlham Ehmed di derbarê Peyama Rêberê PKK Abdullah Ocalan de got, Peyama aştiyê wê bandoreke baş li dosya Sûriyê û li pêwendiyên Rêveberiya Xweser û Tirkiyê jî bike.